أعود بالأيام إلى 4 آذار سنة 1979. Roja 22 Nîsana sala 2021ê Rêxistina Asûriya Demokrat daxuyaniyek derxist. Tê de daxwaza eşkerekirina çarenivîsa her du matranên ku ji beriya heşt salan ve hatiye revandin Yohena Îbrahîm û Bolis Yazicî kir. Ew tawan bi tundî şermezar kir û daxwaza vekolîneke navdewletî û herêmî ji bo diyarekirina çarenivîsa wan kir. Di daxuyaniya Rêxistina Sûriya Demokrat de ku kopiyek jê gihiştiye ber destê Rêbaz News hatiye. Di 22 Nîsana 2013 de di dema vegera wan de ji bo bajarê Helebê piştî neserkeftina hewlên wan ji bo rizgarkirina du kahin ango zanayên olî ku ji aliyê grûpeke çekdar ve hatibûn revandin, Metran Yohena Îbrahîm, Metranê Helebê yê Siryaniyên Ertuzeks û Bolis Yazicî, Metranê Helebê yê Romên Ertuzeks ji otombêla ku ew vediguhestin li gel ajokarê Metran Yohena Fethullah Kebûd û Mamosta Fuad Îliya li ser destê grûpeke çekdar hatine revandin û binçavkirin. Her dê daxuyaniya Rêxistina Asûriya Demokrat de hatiye. Heşt sal li ser revandina her du metranên Helebê derbas dibin. Hîn jî doza wan gelek pirs û pirsyarên nezelal tê de hene ku pêwîstiya wan bi bersivan heye. Tevlî ku proseya revandina wan ne a yekem bû ji bo armanckirina mamosteyên olî yên mesîhiyan, lê ev doz ya herî girtî û nezalalî tê de heye. Ne zanyariyên tekezkirî li ser wan hatina belavkirin ji aliyên kesên ku ew revandî ne jî sedemên revandinê û aliyê li pay wê ji ber wê yekê jî gelek pirs û guman hene û gelek aliyên nakokdar û şer di navbera wan de li ser qada Sûriyê heye tên tometbarkirin li ser asta navxweyî û herêmî û navdewletî û pirs ji xwedanê berjewendiya rasteqîn di bin çavkirina du kesayetên xuya xwedan qîmeteke buha di civaka Sûrî û li ba mesîhiyan bi giştî de Siryaniyên Ersuzek bi taybet tê kirin. Serbarî wê yekê jî pirsên girêdayî bi kesayeta Metran Yohena, amadebûna wî ya ruhî û civakî û niştimanî û gotar û helwêstên wî ku li gelek deveran derbarê rewşa Sûriyê didan xuyanî ku ew wekû kesayeteke olî mesîhî dane xuyanî û nas kirin. Herî kêm ku mirov wan pesend bide ne li gor gotara rejîma Sûriyê bûn wekî piraniya mamosteyên olî yên din. Tevlî wê yekê jî cîhan wekî goristanan bêdeng e. Ne vekolînên rasteqîn û xuya hatine vekirin û eşkerekirine ne li gel rêxistinên ku dever kontrol dikirin di wê demê de û ne jî li gel grûp û rêxistinên vê dawiyê dever kontrol kirine û ne jî li gel girtiyên rêxistina Daişa terorîst piştî hatine jinavbirin li Sûriye û Iraqê ku herî kêm daxwaz ji hemî aliyên nakokdar û rêxistinên navdewletiyê pêwendîdar tê xwestin tu kar nehatiye kirin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Ofîsa Cibcîkar a Rêxistina Asûriya Demokrat got, Hevdemî ku Rêxistina Asûriya Demokrat vê tawana qirêj bi kul û xem bi bîr tîne, bi hêviya azadkirina her du matranan, vegera wan bi saxî ji bo malbat û xelk û welatê wan. Berpirsayetiya tawanê ne bi tenê dixe di stûyê aliyê revandî yan jî yan ê ew bi kar anîne, lê dixe di stûyê her kes û aliyê zanyarî li ban wan hebû û bêdeng man yan jî zanyarî li ser wan veşartin da ku rastiya wê tawanê were eşkere kirin û cih û çarenivîsa revandiyan destnîşan bike. Her wiha Rêxistina Sûriya Demokrat daxwaza liv û tevgereke navdewletî û herêmî ji bo eşkerekirina çarenivîsa her du matranan Yohena Îbrahîm û Bolis Yazicî dike û daxwaza vekirina vekolîneke bê aliyane xuyayî bi hemî aliyên pêwendîdar bi proseya revandinê û belavkirina çawanî û rastiya wê û sizadana her kesê ku destê wî di vê tawanê de heye wekû pabendî bi berpirsayetiya xwe a zagonî û rewiştî dike da ku ev tawan newe paşguhxistin û veşartin newe jibîrkirin. Ji bo Rêbaz News, Elî Omer.